Belê. Merheba ji we re. Em ê ji xwe hîkayekê ji xwe re bêjin. Em ê pêşiya wî hinekî li ser esil jî xeber bidin û li ser xayîntiyê, xiyanetê. Esil çi ye? Esil ne ew e ku kurê axa û beg û mîr bi esil in, miletê din ê haşa bê esil in. Ew kurê şivan û gavan û cotkar ku bêje ez kurê şivan im, ez kurê gavan im, ez kurê cotkar im û însan ve, em ê herin destê wî. Feqet ku bê bavê min şivan bû, bavê min gavan bû, cotkar bû, ez îro bigim her giha li ser koka xwe hêşîn dibe, Tirk divên eslinî înkarê eden minafiqtir. Îşê me pê tune ye, ew riya wî açix be. Wisa. Ew kurê axa ku bêje ji bo wî di sê heft çepika jê re lêxin. Zanî? Bê ne kurê axa me ew jî eslê xwe înkar dike. Îşê me wî jî tune, riya wî jî vekiriye. Kî bêje ez însan im û ez kurê filan kes im, kurê şivan bira şivantiya bavê xwe xurûr dûymîş ke. Bavê wî karekî helal kiriye, Xwedê rehma xwe lê ke, ez diçim destê wî û bavê wî jî yê ku wisa bêje. Kurê axa jî ku bêje ez kurê axa me, saygîya min jê re heye, hurmeta min jê re heye. Axatî çi bûye? Axatî ne pera bûye. Milet nizane. Axatî ne bi cil û berga bûye. Axatî di wexta Osmanlî de vêrgiya xwe bi axa top kirine. Çima? Kesî mîna axa nizanibûye di eşîra wî de kî feqîr e kî zengîn e ji bona ew vêrgiya xwe toplamîş ke heqaret li feqîra nebe. Hetanî vêga ewka qelema dewletê lê ketî ji wextê Osmanlî heya vêga kî axa bûye axa bûye kî şivan bûye şivan bûye goreva her kesî ayrî bûye kes qarşî goreva kesî nebûye. Cotkarê ku bê ez kurê cotkar im eslê xwe înkar neke diçim destê wî. Xiyanet çi ye? Gerek meriv ne xayîn be. Xayîntî eynî wekî sirkê ye. Çiqas tirş bibe zirarê dide kûpê xwe. Gerekî meriv xêra hev bixwaze. Gerekî meriv ji hev re baş be. Divê li aliyê Hekarya nêçîrvanek hebûye qirme û şelik û deefik û kew pê re tune bûne. Diçû nêçîrê lê destvala nedihat. Îlla ya kewtanî ya kêrûştanî ya xezaltanî ya paskûvîtanî divê nêçîrvanê wî welatî jê re gotin heyra ne qirme bi te re heye ne şelik heye ne deefik heye ne kew heye û destvala nayê me em gelek cara destvala tên. Divê got viya sira nêçîrê ye hûn wekî min pê nizanin. Sira xwe ji we re nabêjim. Wisa dewam kir heta extiyar bû. Çavê wî jî êdî ji dûr de nabîne divê gola ez ê bimirim ez kurê xwe bi xwe re derxim hînî nêçîrê kim. Li wê kurê xwe bi xwe re bir wisa di newalekê de di gelîkî de diçin ji kurê xwe re ku çavê min ji dûr de nabîne lawo. Binêre ku te tiştek dî ji bavê xwe re bêje kurik got temam kurik çavê xwe gerand nihêrî pas kûviyek li serê zinarekî ye û dikayê ji xwe re. Divê bavê wila wê pas kûviyek li wir e. Divê lê nihêrî bavê wî got wey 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 yaw tu li çavê wê. Kuro tu li stiroyê wê qiloçê wê, tu li pirça wê, tu li gewdê wê. Divê pas ku wî ket ber teqla hat li ber piyê wî li erdê ket. Kêr avî tistê wê şer jê kir kurik jî wisa lê nihêrî. Got peh bavo mala te û çavê te law ev çi bû çavê te? Divê kêr ji destê wî ket ew jî li wir mir. Xayîntî zirarê dide meriv, dide bedena meriv. Gerek meriv ne xayîn be. Destekî însan li van vîdeoya godarî dikin, Xwedê rehma xwe lê ke ji eşîra xwe ya gundê Tanzê apê Hecî hewî, Hecî apê Ezdo, dostê bavê me bûyî, qenciya wî jî pir gihîştî me. Xwedê vê meha Remezanê cihê wî bike cennet û Xwedê rehma xwe lê ke. Kurê Hecî Emîn jî li Diyarbekir e, silav û hurmetê bi jê re çim destê wî. Di vê feqîriyê bûz dolavtinin cêrekî distînin ji xwe re. Îca avê dixinê yê şeveqê radive navê pîreka wî Meta Xano ye. Divê Xano çika cêrê me bîne vêga ava şevê cemidiyê. Tînin cêr ava cêr dixwin av germ e. Divê didi ser serê xwe li erdê dixe divê mîra herê te ne cemidan çima te germ kir. Û li van vîdeoa destekî însan lê godarî dike, merû diçi marketê. Çi ji merû re lazim be merû wî distîne. Feqet ku perê merû hindik be, zarok jî bi meriv re bin, dilê wan diçe hinek tiştê xweş biha ne, perê merû tune. Merû nabêje zarê xwe re ku biha ne, law beredayî lo de wî tiştê beredayî nestîne. Ê ku li van vîdeoya godarî dike çi jê re lazim be wî hiltîne. Cil û berg ne wênemlî ne. Mal û milk ne wênemlî ye. Însanetî wênemlî ye. Gerê merû însanetî ye. Hînî însanetiyê bibe, hînî xeberdanê xweş bibe. Destekî însan jî lê dinihêre ji xayîntî nikarî yorum bike. Nikare bê baş e, xayîntî pê re heye. Çamûr dawî Ez hêvî dikim mîna cê rê apê Hecî. Ku hûn ji xwe re heyînê tiştekî nevin jî çamûrê jî navîjin. Ku hûn nacemdînin germ jî nekin. Xatirê we kî li vê vîdeoyê godarî ki silav û hurmetê min jê re.